Êrişê Tirkiye li ser Şerqê Furêt ser me tesîrekî mezin e. Yanî DAIŞ fersedekê digere, dixwaze DAIŞ can bibe, pêş de here, xwe mezin bike, fersendekî wiha digere. Ew gel ditirsê ji wan. Yanî ew jî muşkilak mezin e. Fewdakê çêke, ecerî de milet koçber bike. Ji xwe Tirkî ji destpêka wek bê tehdîdat û gefê xwe kir, êrîşê ê hewayî pêk anî. Êrîşê xwe yê hewayî jî ji xwe wek bêjî diyar dikir, dinaqand dikê îstihdam. Wextê wan armanc dikir, em bêjin binesaziya me li hev dixist, ew saziyên sereke yê ku parastina milet dikirin, ew wek bê hedef digirtin. Li vir wek bê alîkarî ji DAIŞ re çêdibin. Ana hepsa a a hepsek me yê DAIŞ tê dê li Hesekê. Ev DAIŞ yanî roja ke Erdogan tişkî dike ew har dibin. Dixwazin ki dîsa derkevin, dîsa li şebê xin, li yanî gelek tişta wê bikin. Yanî ana şeb giş ditirse ji vî tiştî wê. Tirsek di nava insên de çêbûye û ev tiştaya xelet e. Wela em dixwazin helekê ji vî halî re bibînin.